Min behsa daxuyaniya Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan kir ku weke bi pele bi lez em li ser ekranê çûn berî niha li Enqerê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan di konferanseke rojnamevanî de li gel Serokê Montenegro behsa rewşa Sûriyê bi taybetî rewşa Helebê kirin, behsa helwesta Enqerê li hemberî tiştê ku li Sûriyê tê kirin kirin herduyan bi hev re bêguman ev tiştekî nû çê bibe li Helebê li Sûriyê bandora wê rasterast li Tirkiyê jî tê kirin. Berî niha Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan çi gotibû? Gotibû destê me di wan êrişên Helebê de tune ye û şaş e ew kesên ku dibêjin destê Tirkiyê di wê êrişê de heye. Ka beşekî li press konferansê Erdogan û Serokê Montenegro temaşe bikin. Kıymetli basın mensupları, kuzeyden güneye kadar ülkemizin geniş çevresinde heta rojhilat em hemû pêşhatên li welatê me ji bo aştî û aramî çêbibe em gelekî giringî pê didin. Hem ji bo me hem jî bûyerên ku me û Qeredax bandor bikin di şerê Rûsya û Ukraynê de ji bo aştiyeke mayînde çêbibe em hewldanê me berdewam dikin. Her wiha ji bo Libnan û Xezeyê jî êrişên Îsraîlê em bi heman helwestê xwedî sekinin. Her wiha ji bo agirbesta ku li Libnanê jî piştgiriyên me berdewam dikin. Ji bo li Xezê jî agirbesteke pêşwext çêbibe. Em daxwaza me ya sereke ye. Ji bo agirê ku li roj li navçeya me vemire, tiştê wek Tirkiye dikeve ser milê me, tiştê ku me dih kirî îro jî em amade ne ku bikin. Di çend rojên dawiyê de li cîranê me Sûriyê ev pêşhatên ku bi carekê de çêbûn em ji nêz ve dişopînin. Wek Wezîrê Derve ye her wiha Serokê Îstixbaratê bi muxatabên xwe re di nava danûstandinê de ne û li ser xetê ne. Di heman demê de ev demek dirêj e em dibêjin pêşhatên li Rojhilata Navîn û tundûtîjiyên ku li Rojhilata Navîn wê derbasî Sûriye bibin. Ev bûyerên ku dawiyê derketin mafdariya Tirkiyeyê ya di vê mijarê de derxistiye holê. Di mijara Sûriyê de sekna welatê me, hestiyarî ya me û pêşekiya me û siyaseta me ya sereke diyar e. Yekpariya axa Sûriyê û parastina Yekîtiya Millî ya Sûriyê 13 sal e bêîstiqrariya ku berdewam dike li ser bingeha mafê rewa yê xelkê Sûriyê ku bi danûstandina bi dawî bibe daxwaza me ya sereke ye. Di ser Di çarçoveya parastina ewlehiya welatê me bûyerên li qadê em kêlî bi kêlî dişopînin, şirove dikin û her çalakiyekê ku cuda derkeve.